Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimênin, bi selametî bimênin. Xêr û bereket û tesîr û bandora Bismillah Rehman Rehîm li ser we bî, li ser mala we, li ser zarokê we, li ser ehl û kesê we bî înşellah, li ser qezenca we bî, li ser menfaet û berjewendiyê we bî. Guhdarên hêja hikmet û bandorê Bismillah Rehman Rehîm em bi hev dewam dikin. Yek ji wan e jî kê ev e. Yanî însanekî ku zehmetîkî wî hebî, derdekê wî hebî, nexweşîkî wî hebî ya jî malnî wî neyên firotin, tîcaretiya wî nebî, sekinî bî. Yanî her tiştekî dermanekê wî heye ya madî ya manewî. Ya madî ya manewî. Çin textora jî nexweşîn hene textor dibên wela îşê te Nexweşiya te ne ya tibê ya, here li ser mesela cem şêxa meşayîxa ziyaretiya wa bigere. Vêca ji bonî tiştê ku di tibê de çareseriya wê nebî tedawiya wê ev e. Yan ji bo hûn bizewicin we ya xwe ji bonî def'a şerekî ser we bê kirin dibê ewilî destmêj bigirin 786 cara Bismillah Rehman Rehîm bixwînin piştî we 786 cara Bismillah Rehman Rehîm xwend şeş rikat limêj bikin şeş rikat limêj bikin. Her rikatê de jî kê di her rikatê de jî Fatiha û 15 car Elem Neşreh Leka bixwînin. Piştî gowa ev li mêja xwe xera kir vê duayê bixwînin. Ya Rabbî tu bi azamet û û qudreta û fedla Bismillah Rehman Rehîm kî ez ji te dixwazim Û ez dua dikim û tu bi azameta Bismillah Rehman Rehîm kî, tu bi celal û wesfê Bismillah Rehman Rehîm kî, tu bi heybeta Bismillah Rehman Rehîm kî, tu bi hurmet û ceberût û melekûta Bismillah Rehman Rehîm kî, tu bi quwet û izzet û qudreta Bismillah Rehman Rehîm kî, tu qedrê min bilind bikî, tu karê min sehl bikî, tu şikestekê min bicebirênî. Tu min ji feqîrî xelas bikî, tu feqîriya min biguherînî bi dolemendiyê, tu emrê min dirêj bikî bi fedl û kerema xwe, bi îhsana xwe. Ya ew Xwedayê ku huwa Kaf Ha Ya Eyn Sa, Ha Mîm Mîm Sîn Eyn Qaf. Eva hana şifrê Quranê na. Ya Rabbî tu bi hurmet û bereketa Elîf Lam Mîm, Elîf Lam Mîm ra tu bi sirr û esrarê navê xwe mezin kî. La îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm tu bi navê xwe kî ku tu îlah ji te pê de tune ya, tu sax î, tu li ser piya ya, tu bilind î, tu mezin î, tu xwedî celal û îkram kî. Ez ji te dixwazim bi spehî û heybetiya te, bi izzet û azameta te û bi qudreta te, ceberûtiyeta te, tu min bigerênî ji wa însanê ku ne ditirsin û ne hizn ji wan re heye. Ez bi dewama mabûna te, beqaa te û bi nûra şewqa te ji te dixwazim tu min bigerênî ji îbadê xwe yê salih. Ez ji te dixwazim ya Rabbî bi wê spehtayiya xwe yê bi nirx a û bi wê nûra wecihê te yê kerîm tu min daxilî rehmeta xwe bikî, tu min bikî cenneta xwe ya Rabbil Alemîn û siqintiya te çi ye tu wê jî bênî ziman a û çi pêwîstiya te heye tu ji Xwedê Teala bixwazî. Bi vî hawî Xwedê Teala wê dua te qebûl bikî. Ema ev jî kê ne ku tu carekê bikî. Ya dua şertê duayê jî bênî cê şertê dua yek jê jî ev e gereke di mîna merov heramî de nebî. Mesela cihê tu dua bikî paqij bî tu li mêj bî Destmêj bî, berê te li qublet bî, kes li cem te tune bî, tu tenê bî. Wextê tu vê duayê bikî, tiştexaliyê nekî nav dua xwe, şertê wê najî kê ev in. Şertê wê jî ev in. Ji niha de ez dibêjim Xwedê duayê we qebûl bikî înşela û Xwedê Teala xêr û xweşiyê bidî we û selametiyê bidî we. De heydê bi xatirê we.